Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê. Qanûn û nîzam ana yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê Beqera ayet 40. Ka Rabbê alemê çi emr û fermana dike em guh lê bikin. Di Qur'ana pîroz de herî zehf Allah Teala behsa Benû Îsraîliya dike. Zarwê Îsraîl yanî zarwê Yaqûb pêxember. Yaqûb got kurê Îshaq pêxember e, Îshaq jî kurê Îbrahîm pêxember e. Allah Teala wiha ferman dike Bismillahirrahmanirrahim Ya Benî Îsraîl Ya Benî Îsraîla Hey zarwê Îsraîl Yani zarwê Yaqûb. Uzkurû ni'metiyelletî en'amtu aleykum. Wan ni'metê min ê ku min li we kirine, yanî min li ser bav û kalê we min kirin, wan ni'meta bêne bîra xwe. Yanî ey ev zarwê Îsraîl ê niha ê di zemanê Muhammed pêxember de aleyhissalatu vesselam ku Quran hat ji wayê wî wextî re ê niha re dibêje. Dibê wan ni'metê ku min li we kirine, yanî min li bav û kalê we kir, min we ji Firewn xilas kir, ewî Firewnê Misrê ku zulm li we dikir, tadayî li we dikir, we wî kiribû îlahê xwe, we wî kiribû Rebbê xwe, we jê re taat û îbadet we dikir, hûn ji qanûn û nîzamê wî re hûne teslîm bûn û zulm û neheqî li we dikir, me we ji wî Firewnî me we xilas kir, me behr ji we re qelişand, me ewr ji we re kirine sih. Van nîmeta bêne bîra xwe. Yanî çilo hûn ê êne bîra xwe? Yanî şikrê wa bikin. Çilo hûn ê şikir bikin? Îtaat û teslîmiyet hûn ê ji min re bikin. Yanî şikir ne ew e ku tu bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê. Ew tenê nabê şikir. Allah Teala nîmetek li te kir, qenciyek li te kir. Şikrê Allah Teala bike yanî îbadet û taat û teslîmiyetê ji qanûna Allah Teala û ji pêxemberê wî re ê dawiyê ku me ji we re şandî hûn ê bikin. Ha şikir wilo çêdibe. Û dîsa îzar wê Îsraîl we ewfû bî ehdî ew ê ehd û peymana ku min ji we standibû wê ehd û peymanê bêne cih. Di Tewratê de min ji we re gotibû, Pêxemberê min î axirzeman wê were, navê wî ev e, wesf û nîşanê wî ev in û hûn ê îmanê pê bênin. Min di Tewratê de min ehd û peymanek, sozek min ji we girtibû. Wê ehdê bêne cih, Ûfî biahdîkum, ez jî ez ê soza xwe, ehda xwe ku min ji we re dayî ez ê ênime cih. Got çi bû? Got wextê ku hûn îmanê bi pêxemberê min î dawiyê Muhammed bênin ez ê we têxime cennetê de. We îyaya ferhebûnî, ey zarwê Îsraîl, ji min tenê bitirsin. Ji ti kesî dî netirsin. Yanî wextê ku hûn bêyan vê sozê nayêne cih. Bi vêya ku hûn nayêne cih hûn ji tirsê hineka hûn nayêne cih. Ya hûn ji wan netirsin. Ji tirsê çi ne ew soz netayîne cih. Ya hûn digo ew menfîeta dunyewî wê ser me qut bibê. Ya hûn ji min bitirsin. Ji min bitirsin, ji ti kesî dî netirsin. Malum e va alimê Ben Îsraîliyan ev wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ku di Tewratê de Allah Teala ji wan re gotibû, Mûsa pêxember ji wan re gotibû, zanîbûn. Ji miletê xwe re jî eşkere nedikirin. Rebenê milet jî nezan bû, nexwendevan bû. Tewrat nizanîbû bixwînin. Hinek kesa zanîbûn. Weke niha tê dît di nav mislimanan de jî hemû misliman Quranê nizanin bixwînin. Ê ku zanin bixwînin jî mana wê nizanin, medrese nexwendine, feqetî nexwendine. Erê Quran xwendine lê nizanê çi dibêje. Êdî hinek alim çi dikin wan ayetê Allah Teala zehfê ayeta diveşêrin. Ji milet re nabêjin. Dibê ku em bêjin wê zerarek belake kurê serê me. Maaş û qedr û menfîeta dunyewî ev nav û deng û rutbe wê ji destê me derkevin. Ê ji bo ku ji destê me dernekevin diveşartin. Ê wa alimê Benû Îsraîliya jî ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji miletê xwe re nedigotin. Ê wextê ku wa îman neanî ê milet jî îman netanî. Û dîsa we amînû, îmanê bênin, bîma enzeltû, bi wê kîtaba ku min şiyandî, yanî bi vê Quranê îmanê bênin. Ew Quran, ev kîtaba ku min şiyandî ji pêxemberê xwe yê dawiyê re, Muhammed aleyhisselatu vesselam, museddiqen lîma me'ekum, wê kîtaba bi we re, yanî Tewratê tesdîq dike, yanî rast didêrê. Yanî dibê Tewrat jî kîtaba Allah Teala ye. Lê belê êdî gava Quran hat, Quranê kîtabê beriya xwe hukmê wan betal kir. Tewrat û Încîl. Gava Încîl hat, Tewrat betal kir. Gava êdî Quran hat, Încîl betal kir. Her kîtaba ku nû tê ê beriya xwe îptal dike. Hukmê wan betal dike. Got niha piştî vê Quranê re kîtabeke dî hatana, Ev Quranî dî wê betal bibane. Em ê bi kîtaba nû emel bikin. Lê belê piştî vê Quranê re kîtab nema tên. Heta qiyametê ev a. Nexwe heta qiyametê dibê ku em vê bikine qanûn û nîzam. Em vê bikine anayasa. Wela tekûnû ewwele kafîrin bîhî. Nebine ê ewwilê ku bi vê kîtabê dibine kafir. Yanî vê kîtabê înkar dikin, red dikin. Yanî ey Îsraîliyê niha ê di zemanê Pêxember de aleyhîselatu weselam Pêxember ji wan re got, Wextê ku hûn niha îmanê bi vê kîtabê newênin, hûn bibine kafirê pê, hûn vê qebûl nekin, êdî zarwê wê pey we re ew jî wê li çav we kin, ava hûn bûne kafirê ewil, ev zarwê we jî wê çav li we kin, ew jî wê înkar bikin. Ava bi 1400 sala mesela Îsraîlî Ev Yehûdî ji bo ku bab û kalê wa yê ewil di zemanê Pêxember de aleyhîselatu weselam îman bi vê Quranê neanîn, îdî ê niha jî nayênên ava gunhê va jî kete stû wa yê ewil de. Gunhê va yê niha jî stû va de jî û stû wa yê bab û kalê wa yê berê de jî. Nebin ê ewilê ku pê kafir bûne yanî înkar kirine. Wela teşterû bi ayatî zemenen qelîlen û ayetê min ê di Tewratê de bedêl nekin bi hinek perê hindikê dinyayê bi menfîeteke dinyewî. Yanî van alimê Benî Îsraîliyan ev wesf û nîşanê Tewratê de ku behsa Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam dikir difirotin, diveşartin Di bedêla hinek menfîeteke dunyewî de. Êdî Allah Teala dibê ayetê min nefiroşin bi hindik pere, pereyekî dunyayê. Yanî malê dunyayê hemû jî hindik e yanî. Ve îyyaye fetteqûnî. Û ji min tenê re teqwayê bikin yanî ji min tenê bitirsin, emr û fermana min bêne cih. Ya ti kesî dî newê necim. Mesela ev zaf muhîm e. Got dibê ayetê min nefiroş. Ya firotina ayeta çawa ye? Yani çilo ez ê ayeta firoş? Firotina ayetekê çilo ye? Men ji vî serok û mezinê hem menfîetek digihê min. Maaşek, qedrokek, menfîeteke dunyewî Nav û dengek rutbekek, profesortî, doçentî, doktortî, maqam, rutbe, qoltixek destê min de ye. Temam. Menfîetek digihê destê min. Û ew zalim jî wextê ku ez zulma wî jê re bêjim, wextê ku ez zulma ev ayet ayetek heye di Quranê de di eleyhiyê wî de ye. Li hesabê wî nayê. Ev ayet tam pêl birîna wî dike. Behsa nexweşiya wî kê, behsa zulma wî kê. Wextê ku ez vê ayetê bêjim, wê adiz bibê, wê biqeherê, wê wê menfîetê ji xwe wê ser min qut bike, wê di ser de jî divê ku min bikujê, min ceza jî bike, min kê hepsê zîndanê de jî. Êdî ji bo ku ew menfîet ji ser min qut nebe, ez jî vê ayetê qet li cemê behs nakim, min nayên me ser ziman. Ava min ev ayet negot, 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 negot. Ez nabêjim, tu nabêjî, ew nabêjî, ewê dî nabêjî, ewê dî nabêjî, ewê dî nabêjî heye. Yani Kur'anê de heye lê ya nabêjim, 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 nabêjim. Ji bo çi deqene ew menfîet ser min qut nebe. Ê ava min naxwe çi kir? Ava min ew ayet firote bi wê menfîetê. Ne lazim e îla dewlet bê, serokek bê, sultanek bê, padîşahek bê. Ya ew cîranekî min heye. Ez belaş di xaniyê wî de ma. Ereba wî jî heye. Carna min ereba xwe siwar dike. Carna îşê min çêdibe, erebê dê dest min bê hara îşê xwe pê bike. Ev cîranê min û yekî dî ser meseleyekî tîcaretekê ketine zîqa hev de, ketine qirka hev de. Ev cîranê min ê got ereba xwe dê destê min û a di xaniyê wî de ma. Îne heq e. Îne heq e. Ew êdî mafdar e, heq nîye. Ev îne heq e. Ê ez jî behsa xeta wî nakim, ez dengê xwe nakim, ez nabê wele tî neheqî. Suala ji min dike ez bê weke te ya. Ava çi? Ez bi deqena wê ereba xwe ser min qut neke û min ji xaniyê xwe der nêxê, ava naxwe min ew ayet firota bi wê erebê û bi wî xanî. Mana wê ev e yanî. Firotina ayeta wilo çêdibe yanî. Yaw ez ê bêjim bila ez ê bê heya tî neheqî wela. Tî neheqî, tu zalim î, te neheqî li vî he kiriya, te heqê wî xwariye, heqê wî bidî de. A îdî wê aciz bê bê heydê. Ji xaniyê min derkeve û ez nema te li ereba xwe siwar dikim. Ê bila min siwar neke. Erd erda Allah Teala ye. Wê Allah Teala wê rêkê ji min re bibîne. Haydî Allah Teala loma dibêje min tenê bitirsin, ji ti kesî dî netirsin. Êdî ne lazim e mala bê alim bê. Tu welew tu ne alimî, tu ne malayî jî yaw tu zanî ku mesela nê heq e, rast e. Evê ha zalim, evê ha neheq e. Wextê ku tu nebêjî, tu jî dibê weke wî. Ne lazim e tu mala bê. Mana wê ne ew e ku êdî tu ne mala bê, êdî ji te re ne guneh e. Ji mala tenê re wilo na di vê meseleyê de tu zanî tu jî bûyî mala, tu jî bûyî alim. Di meselekê de tu wê meseleyê zanî, tu wê meseleyê tenê zanî, tu alimê wê meseleyê. Ê tu jî wextê ku tu nebêjî, eva te jî te ew heqîqet te firote bi wê menfîeta dinyayê. Û wela telbîsul heqe bil batilî û heqiyê tevlî batilî nekin. Yanî ev heqiya ku ez dişênim vê Quranê tevlî wan îftîra û bêbextiyê xwe nekim. Ve tektumul heqqa û ey alimê Ben Îsraîliya hûn heqiyê diveşêrin. Yanî wan wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu weselam ku di Tewratê de min ji we re gotî, min gotiye pêxemberê min î dawiyê, wesf û nîşanê wî ev in, ev in, ev in, ev in. Wextê ku çav pê ketin wî nas kirin jî Lê veşartin. Ji miletê xwe re negotin. Nego wela ev ew pêxemberê ku kîtaba me behs dikir. Hûn heqiyê diveşêrin. Ev wesf û nîşaneyê Muhammed veşartin. Wa entum ta'lemûn. Û hûn zanin ku ev Muhammed heq pêxember e. Wilo nekin. Ya Allah Teala vê çima ji alimê Ben Îsraîliyan re dibêje? Alimê Ben Îsraîlî ev tişt kir. Ey alimê îslamê wextê ku hûn jî vî tiştî bikin hûn jî dibine weke wa. Yanî hûn jî wilo nekin. Bê çawa va alimê benûsraîliya, alimê yehûdiya di Tewratê de heqîqetek diveşartin, yek meseleke, yek do mesele meş yanî meselekek du mesele diveşartin, hemû nediveşartin. Ya ku nedihate hesabê wa ku wesfê Muhammed ku dibê îmanê bi Muhammed beynin ha ew tenê diveşartin Daxane milet neçe îmanê Muhammed newênê. Ew tiştê dît gotin ê ya û ji xwe ya muhîm jî ev a. Ya muhîm ev a ku zanimin ku em Muhammed pêxemberê Allah Teala yê axir zemana yê dawiyê ya divê ku hûn îmanê pê bên. Ê piştî ku berê milet ji wê îmanê vegerandin wa tiştê dî bêjin çi ye û nebêjin çi ye. Êdî ey alimê îslamê em nabêjin hûn vê Quranê bi timamî û nayêne ser ziman hûn diveşêrin. Ya ayeteke tenê jî tu veşêrî îş xilas. Tamam. Ayeta behsa li mêjê, rojiyê, hecê û zekatê û qurbanê û heqê cîrana, heqê dê û bav û û vira neka û eşter min sebê neka, xeybetê neka, qenciyê bika û zekatê bide. Vaq ayeta dibêjin. Tesetturê, nuxmandinê, îçkî heram a, faîz heram a, vaq ayeta dibêjin. Ê de ayeta behsa hakimiyet û qanûnçêkirin ji Allah tenê re de wê jî bêje. Behsa taxûta bike, behsa şirkê bike, behsa qanûnê beşerî bike. Behsa Bel'ema bike. Ê çima tu vê nabêjî? Behsa îlah bike. Ê ez vê bêjim menfîetek dunyewî wê ji destê min qut bê. Ê ji bo ku qut nebê ez ji ez dengê xwe nakim. Ava te ayeta Allah Teala te veşart, te firot. Û dîsa gelî zarwê Îsraîl we eqîmu salata li mêja xwe bikin we atu zekat zekata xwe bidin werke'u ma'ar raki'în ew bi wayê ku diçine rukû'ê re yanî ê ku li mêj dikin hûn jî bi ware hene rukû'ê yan jî hûn jî bi ware li mêj bikin yanî bi Muhammed û pêxember eshabê wî re. Deyîdî Hinek alimê Benu Îsraîliyan eqrebayê wan îman anîn. Eqreba û xweyiyê hinek va alimê Îsraîliyan îman bi Muhammed aleyhissalatu vesselam anîn. Êdî va alima ji eqrebayê xwe re gotin ku li ser dînê Muhammed bisekinin. Dînê Muhammed heq e. Lê wa bi xwe îman bi Muhammed netanî. Eqrebayê wî alimî îman anîn. Êdî van aliman ji eqrebayê xwe re digot ku bisekinin, digot li ser dînê Muhammed bisekinin, dînê Muhammed heq e. Vaye Muhammed wesf û nîşanê wî di Tewratê de hene. Ji ji eqrebayê xwe re gotin. Ji hemû miletî re nedigotin, lê ji eqrebayê xwe tenê re gotin. Lê wa bi xwe îman neanî. Êdî Allah Teala behsa wa kir. Got, Ete'murûne nase bil birrî. Qey hûn emrê însana dikin bi qenciyê, yanî ku îmanê bi Muhammed bênin, li ser dînê Muhammed bisekinin. Hûn emrê wa dikin bi qenciyê, hûn dibê li ser dînê Muhammed bisekinin. Heq a, rast a. Ya hûn wiha lo dikin jalîkî va, lê wetensewne enfusekum. Lê hûn xwe ji bîra dikin. Hûn nefsa xwe dev jê diberdin, hûn ji bîra dikin, hûn emrê nefsa xwe nakin ku îmanê bi Muhammed bênin. Wa entum tetlûnel kîtab û hûn kîtabê yanî vê Tewratê dixwînin û di wê Tewratê de min gotiya ezab ji wî kesî re bê ku gotina wî û emelê wî ne yek bê. Ê hûn zanin wekî ku hûn zanin Muhammed heq pêxember e çima hûn nayê hûn nakin? Gotina wa dibê îmanê pê bêna lê emelê te ne weke gotina te ye. Efela teaqîlûn. Qey hûn fam nakin vê fiîla xwe ya pîs devjê berdin. Yani hûn çawa halo dikin? Niha jî hinek melayê alimê me yê îslamê Mo cana tişna ji ware dibêje dibê erê wela rast a. Xebera te ya. Lê wela ka em çi bikin em newêrin. Em çi bikin? Dibê destê me ji meaş nabê. Wela rast a xebera te ya. Lê wela em newêrin. Mezina ev ji eynî bûne weke wa alimê Ben Îsraîlî ya. Erê ma rast a ev tiştê ku ez dibêjim rast a ne rast a dibê wela rast a. Ê kerem ke tu jî bika ya dibê dev ji me berde dibê wela newê dibê destê me ji meaş nabê rastî dibêjin camêra rastî dibêjin dibê destê me ji meaş nabê û qedro nabê û dibê naxwaz herim di înşaata de bişixulim eynî wilo dibêje dibê ez herim înşaata de dibê çavê te ne ez herim înşaata de bişixulim here bişixulam here şivantiyê bika gavantiyê bika. Westeînû bis-sebrî wes-selat Daxwaziya alîkariyê ji Allah Teala bikin. Alîkarî û îstîane ji Allah Teala bixwazin bi çi? Bi sebrî wes-selatî, bi sebirkirinê û bi limêjê. Bi sebrê Yanî nefsa xwe hepis bikin li ser tiştê ku ne bi dilê nefsê jî bê û weselat û bi limêjê. Di hedîsê de Pêxember aleyhissalatu vesselam wiha derbas dibe, Wê wextê ku îşek dihat serê Pêxember aleyhissalatu vesselam tê de dima heyîrî û sekinî ecele diçû limêj dikir. Yanî gava îşekî wî çêbû ba nav nav guya ketena îşekî giran û û xir û cir ketena nav destê wî de hemû çi dikir diçû belez limêj dikir. Bi limêjê alîkarî ji Allah Teala dixwest. Ve inneha lekebîretun û ev nimêj zaf giran e, mezin e, îlla alel xaşiîn îlla ji wayê ku ditirsin. Yanî li ser taetê Allah Teala disekinin a bitirsin. A li ser wan ne giran e. Naxwe wekî dî limêj giran e. Yanî limêj giran e. Îlla însanê ku ji Allah Teala bitirsê ji wî re ne giran, ne giran e. Ew kîn in? Ew ê ku îtaata Allah Teala dikin. Ellezîne yezunnûne ewanê ku bawer dikin ku ennehum mulaqû rabbihim ewane wê leqayî Rabbê xwe werin yanî wê piştî mirinê sax bibin we ennehum îleyhî racîûn û muheqeq ewane wê vegerin bar Allah Teala ve. Hemû kîtab Pîroz in. Tewrat jî, Încîl jî, Zebûr jî û herî dawî Quran. Belê rast e, vana kîta her çar jî kîtabê Allah Teala ne. Baweriya me mecbûr e bi hemûa hebê. Lê mana wê ne ev e. Ew ê ku niha li ser Tewrat û Încîlê ne file û Yehûdiyê got bê em xwe bi Tewratê digirin, em xwe bi Încîlê digirin, na xwe dînê wa jî heq e li ser heqiyê ne. Na. Mana wê ne ev e. Gava Încîl hat, hukmê Tewratê betal bû. Çênabe êdî ku însan bê em ê xwe bi Tewratê girin û em ê dîsa li ser rastiyê bin. Heta ku Încîl nehatibû, temam, mecbûr bû li pey Tewratê emel bikin û bimeşin. Yê ku li pey Tewratê çûbana û xwe bi Tewratê girtana wî ser li hîdayetê bû. Lê gava êdî piştî Tewratê re Încîl hat, mecbûr e ku êdî dev ji Încîlê, dev ji Tewratê berdin. Dîsa wê bawer bikin ku Tewrat kîtaba Allah Teala ye, lê hukmê wê betal bû. Divê ku êdî xwe bi Încîlê bigirin. Gava li pey şopa Încîlê neçin, ew dibine kafir. Ew dalaletê û rêşaşîtiyê de ne. Piştî Încîlê re kîjan kîtab hat? Qur'ana pîroz hat. Dîsa em ê bawer bikin ku Tewrat û Încîl û Zebûr kîtaba Allah Teala ye, lê ev hukmê wan betal bû. Te dît bê ev qanûna he derket ya kevn ji yûrûlikê rakir. Êdî Quranê jî hukmê kîtabê beriya xwe rakir ji ji yûrûlikê rabûn. Êdî got bê wela ez ê li pey Încîlê jî bim dîsa li ser riya rast bim, ez ê li pey Tewratê jî bim dîsa li ser riya rast bim. Na ne wilo ye. Kîtaba dawiyê Quran divê tu mecbûrî li pey wê bimeşê. Heta qiyametê ev kîtab e. Piştî vê kîtabê re kîtab nema tên. Got piştî vê Quranê re kîtab hatibana divê ku êdî em dev ji vê Quranê berdin û xwe bi kîtaba nû bigirin. Çê nabê gotibê yanî tu xwe bi kîjanê jî bigirê tu li ser heqiyê yî na. Fêmbû? Mesela dewlet her dewletê qanûna çêdikin. Qanûna ku salek berê derxistin û ya îsal Ne weke heva. Salek berê gotibû li vî bajarî avayî apartman heta pênc qata musada. Pênc qat musade dikir. Ew qanûn îptal kir, belediyê meclisê ew qanûn îptal kirin. Got ji vir pê de li vî bajarî divê got xanî ji sê qata derbas nebe, sê qat. Ya qanûna berê ya salek berê Li wî bajarî meclisê belediyê derxistibû, gotibû apartman heta pênc qata jî serbest. Niha êdî qanûna nû derxistin divê sê qat. Tu bikê pênc yasax e, wê te ceza bikin, wê wê bînaya te jî xira bikin. Tu wê na wala ew jî qanûna we bû. Eva salek berê Tenha xanîkî xwe çêkir te ser pênc qata çêkir. Belediyê te xwê werê xira kê. Tê bê heyra va qanûna we gotiye pênc. Heyra qanûna me ew pê ew ya par bû. Ya par bû me wisa va. Tu nabîne bi qanûna nû yê dibê sê qat. Tu nikarî xwe bi qanûna kevn bigirê. Qanûna nû kîjan e tê weke wê hereket bikê. Fêmbû? Êdî Allah Teala Tewrat şiyan divê ku însan pey Tewratê herin. Piştî Tewratê re Încîl şiyan divê ku êdî însan pey Încîlê herin. Piştî Încîlê re Quran şiyan divê ku êdî biya Quranê bikin. Quranê kîtabê beriya xwe îptal kir. Divê ku em vê dê zanibin. Ya benî Îsraîla, ey zarwê Îsraîl, uzkurû nî'metî elletî en'emtu aleykum, wan nî'metê min ê ku min li we kirine bêne bîra xwe, yanî şikrê we bikin, yanî îtaat ji min re bikin. Ve ennî fezzeltukum alel alemîn, û muheqeq min we, yanî bavê we çêtir girt li ser ê wî wextî, li ser alemê yanî însanê wî wextî. Yanî ne ku Ben Îsraîlê heta qiyametê ji ser hemû kesî re na. Na. Mana wê nava. Îsraîlî Allah Teala wa di wî wextî de di zemanê Mûsa pêxember de ser ê wî wextî re girtin. Û dîsa ey zarwê Îsraîl wetteqû bitirsin yewmen ji rojeke wilo bitirsin ku la teczî nefsun an nefsin şey'en ku ti şexsek ti menfîetekê li kesekî nake û wela yuqbelu mîna şefaetun û şefaet jî jê nayê qebûlkirin. Yanî kes nikare şefaetê ji kesî re bike îlla yekî ku Allah Teala izin û destûra wî bide. Wela yuxezu minha edlun û fidayî jî jê nayê girtin. Yanî got ez ê malê xwe kime fidya yan ez ê zarwê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe ez ê kime fidayî û xwe ji vî ezabî xilas bikim na fidye jî tune ye. Wela hum yunsarun û alîkariya wan jî nayê kirin, men'a wan ji vî ezabî nayê kirin. Ha ji rojeke wilo bitirsin. Yanî ji wê rojê, ji ezabê wê rojê xwe biparêzin. Yanî çawa? Îmanê bi kîtaba min e dawiyê û pêxemberê min î dawiyê bênin, îtaat û teslîmiyetê ji min re bikin, a bi vî şiklî hûn ê xwe ji wî ezabî, ji wê rojê hûn ê xilas bikin. Belê gelê temaşevan em ê li vê de dersa xwe bi dawî bikin, min ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her cû Allahî Rabbil Rabbi alemîn.